Bismillahirrahmanirrahim. Dersa me ya neha tîpên meddê yanî herfên meddê herfên ku kelîma dirêj dikin an jî herfa dirêj dikin. Sê hevin elîf û waw yên e. Em îro behsa elîfê bikin. Tîpên ku denga dirêj dikin jê re tîpên meddê tên gotin. Herfên meddê bi erebî hurûful med dibên jê re. Elîf, me got sê hevin, elîf waw yê. Dersa niha behsa elîfê ye. Elîf ku bi xwe bê hereke yanî sakîn be, tîpa bêriya wê jî ziber be, wê demê dibe herfa meddê û bi dengê a an jî e hereka herfa bêriya xwe dirêj dike. Wekî çim wekî li vira ke ma binê va ke zibera wê heye mîm jî zibera wê heye elîf zibera wê tune ye bi zibera mîmê tê xwendin û dirêj dike dê ke ma îlla narun lîllahî zalîke bîma leha xabe Emma kane ferq nake yanî dawiya kelimê de dibe serê kelimê de dibe ew muhîm nine muhîm ew e elîfa me hereka wî zê ziber pêşe elîfê bi xwe tune be herfa beriya wî jî ziber be ji bîr nekin. Waw pêş yê jî zêr e îro behsa elîfê me got elîf herfa beriya wî me got çî ziber be wekî kane kella Malen inna inneha lena maliki iyyake sırate rabbena fekale gasikin subhane hasidin vus'aha selatihim enzelna aleyna barekte nedribuha hammalete tebareke bihicaretin hifzuhuma şanieke tewaba Mer bisekine divê tewa bisekine Tewaba tê xwendin ku derbas bi tewaben ezabeke semi'na efwacen ve etena la taqete li vira du hef di kelimekî de hatine. Hetana yek yek dihat la taqete li vira jî du hef Herfê meddê yanî elîf herfa meddê di hunderê kelîmekî de hatiye. Erê, ev ê dersa hanê jî çend cara bûn wextê tekrar bikin ez bawer im wê dersê jî baş hûn ê ezber bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.